Pêşgotin ev berhem ji 11 beşan û ji bîranînên din kesa pêk tê. Bîranînên bapîrê min Smaîlê Kalê û bîranînên Kermoyê Bilebîna Mêrdînê. Di derheqê Dawûd û Ebilhedê Oxtê de min hemû agahî ji bapûrê xwe ji Smaîlê Kalê û ji neviyê Xateya Bafile ji dibê sertîp a Kurd bihîst. Smaîlê Kalê li Hezrûya Amedê li berdestê seydayan li medreseyan perwerdehiya olî dîtibû. Lo maola Îslamê û kevneşopiyên civakên herêmê di nav hev de dinirxand û herdem jî wiha digot. Li bal Xweda hemû însan yekin, çi misliman, çi îsewî û çi jî qizilbaş. Em hemû însan ebdê Xwedê ne û li bal Xweda jî em hemû yekin. Ji ber hindê gelên herêmê baweriya xwe bûyî anîbûn. Di mijarên heq û hiqûqê de jî gelên herêmê tim bi wî dişêwiriyan. Ji van kesên ku baweriya xwe bi Smaîlê Kalê anîbûn yek jê jî Ebilhed bû, Ebilhedê Oxtê, ango Şimşimî. Piştî qirkirina Ermen û Suryanan Smaîlê Kalê li her derê ji bo van kesan wiha digot. Kî çi bike bi xwe dike. Lewre kes nikare wekîltiya Xweda bike û olan binirxîne. Fêm û feraset bi her kesî re heye. Dibe ku tu bi darê zorê kesekî bînî ser ola xwe. Lê ne gengaz e ku tu dilê wî, fikr û ramanên wî jî bînî ser ola xwe. Di vir de mînake herî balkêş jî Ebilhedê Oxtê bû. Ebilhed 3 sal li ba mala Seydayê Hezanê hezana Licê ya Girêdayê Amedê bi ola Îslamê hatibû perwerdekirin û bûbû mirîdê Seyda jî. Di dawiya dawîn da dîsa çûbû ser ola xwe ya Ewilî, ser ola Mesîhî û vegeriyabû Mêrdînê. Li Dêrzeferana Mêrdînê jî çûbû ser dilovaniya xwe. û bûyerên li bin xetê jî min hemû ji devê Kermoyê Bilebînê li Bilebîna ango Bilbila Mêrdînê bihîstibû. Dema ku min Kermoyê Bilebînê nas kir sal 1983 bû û di wê serdemê de temenê wî jî 86 sal bû. Mala wî li Zozanê Bilebînê li Nehrazê bû. Kermo hevjîna xwe û bi navê Meryem û Bismar jî du zarokên wan hebûn. Dema min elektrîka Reşmila Mêrdînê çê dikir, min ev hemû serpêhatiyên Ebilhedê Oxtê, Fesihê Mihê Mîrzê û Eliyê Çewlikî jî ji devê Kermoyê Bilebînê bihîst bûn. Apê Kermo hem çanda Kurdan hem jî çanda Suryaniyan dişopand. Dîrokeke zindî, şervanekî bêtirs û heta ku tu bixwazî jî kesayetekî çavtêr û girêdayê welatê xwe bû jî. Digot, van teresên cîranên min dixwazin ez ji bir herim û mal û milkê min ji wan re bimîne. Lê min mirina xwe da pêşavên xwe û min warê bav û kalê xwe ji wan re nehişt. Peyva apê Kermo ya herî dawîn jî ev bû. Ez kevirekî Nehrazê nadim bi malê hemû dinyayê. Di beşên pêş de ez ê têr û tije behsa serpêhatiyên apê Kermo bikim. Dema ku Ebilhed bi hinceta diziya hezban diçe Mêrdînê, li wir Kermoyê Bilebînê nas dike û tevî wî jî şevekê li Dêrzeferana Mêrdînê bi hev re dimînin. Jara duyem jî Ebilhed bi hinceta ku belkî xizmekê xwe bibîne diçe Mêrdînê û bi Kermo û Fesihê Mihê Mîrzê re diçe dirbesiya Binxetê. Li wir jî Eliyê Zaza bi nasnav Eliyê Dimilî nas dikin û Elî jî teblî wan dibe û dikevin nava şer. Fesihê Mihê Mîrze ango Fesihê Mûşî û Eliyê Çewlikî her yek li mala Kurdekî bi cih dibin. û Kermo û Ebilhed jî li mala Suryan bi cih dibin. Piştî ku Ebilhed nexweş dikibe û vedgere Dêrzeferana Mêrdînê, Fesihê Mihê Mîrzê jî birîndar dibe û ew jî vedgere diçe Mûşê. Kermo û Eliyê Dimilî bi tenê li dirbesiya Binxetê dimînin û şerê xwe yê li dijî komara Tirkiyeyê didomînin. Kermo ji Elî re dibêje, Fesih jî çû û tu bi tenê mayî, tu dixwazî were mala ku ez lê me. Elî dema diçe mala ku Kermo lê ye û keçika wê malê a bi navê Marê dibîne, Elî ne bi dilekî, bi hev dilan dilê wî dikeve keçikê û dilê Marê jî dikeve Elî.
Kermo digot, te derbesiye bişewtanda te nexortekî wekî Elî û ne jî keçekê wekî marê didît. Te digot qey hêk qelaşne û ew jê derxistine. Elî xortekî bejinbilind û xwînşîrîn bû û marê jî bi têra xwe bedew bû. Di beşên pêş de em ê têr û tije behsa wan her du evîndaran jî bikin. Di vê pirtûkê de Doktor me Metin Uyar gelek alîkarî û piştgiriya min kir. Spasiya xwe ji bo wî dikim. Rıza Uyar.